Endamê Encûmena Serokatiya Sûriya Demokratîk ku PYD beşek e jê ye, Azad Berazî ragihand ku helwêsta rejîma Sûrî erênî ye û eger heye di demekî nêzîk de danûstandin dest pê bikin. Malpera Basnews li ser zarê Azad Berazî belav kiriye ku vekişana Amerîkî ji Sûriyê li ser ragihandinê tê bikaranîn û da diyar kirin ku ta niha dem û çawaniya vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê ne diyar e ku bi gotina wî ev vekişandin wê ne bi giştî be. Berazî eşkere kir ku di dawî de hebûn yan nebûna hêzên Amerîkî li Sûriyê ne kêşeya madem hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê li ser parastina deverê erê kirine. Derbarê danûstandinên wan bi rejîma Sûrî re Berazî tekez kir ku helwêsta rejîma Sûrî derbar rêveberiya PYD'ê gelekî erênî ye û eger heye di demekî nêzîk de danûstandinên wan dest pê bikin. Berazî eşkere kir ku wan kaxezek pêşkêşî Rûsyê kirine ji bo destpêkirina danûstandinên bi rejîma Sûrî re ku li gorî pêşbîniyên wî eger heye di demekî nêzîk de danûstandin dest pê bikin. Derbarê şerê DAIŞ'ê Berazî serba kir û got ku bi dawîhatina şerê DAIŞ'ê bi dawî nayê ji ber ku hîn gelek şaneyên razayî yên DAIŞ'ê li Sûriyê hene, pêwîst e werine jinavbirin bi alîkariya hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê. Ev yek tê di demekî de ku Tirkiye dixwaze rêkeftina Adana ya ku di navbera wê û rejîma Sûrî de hatibû îmzekirin cêbecê bike û rejîma Sûrî û PYD'ê bi serpireştiyekî Rûsî hewl din bigihêne rêkeftinekî ji bo pêşeroja Kurdistana Sûriyê û Amerîka û hindek aliyên opozisyonê jî dixwazin deverekî aram li Kurdistana Sûriyê ava bikin û pêşmergeyên Roj û hêzên El Nuxba yên Ereb derbasî wê deverê bibin.